Belê temaşevanên hêja hewldaneke revê ji kampa Holê her wiha revandina jinekê li gel çar zarokên wê ji alî mîta Tirkiye ve her wiha destpêkirina qonaxa duem a operasyonên HSD dijî DAIŞ'ê hevkara min Lava Eshed li gel min e. Silav bo te Lava. Diyar e ku li kampa Holê hewldanekî revê çêbûye lê her wiha Mîta Tirkiyê destnîşan dike ku wan kariye jineke Moldovî li gel çar zarokên wê birevîne. Baş e û jina Moldovî li kampa Holê çi dikir? Ji bo çi Mîta Tirkiye jinekê wisa ji kampê direvîne û her wiha vêna weke serkeftinekê gelekî mezin jî destnîşan dike. Lê rastiya bûyerê çi ye lava dixwazim ji te bizanibin. Her wiha destpêkirina operasyona HSD li dijî şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê fermo lava. Belê dem baş Cemal ji xwe beriya niha daxuyaniyek hêzên esayîşê hebû beriya demekê beriya nêzî mehekê tê de gotibû gelek hewldanên revê çêdibin ji kampa Holê. Pişt wê daxuyaniyek di belav kir got ev yek ne rast e hêzên esayîşê ne yanî destê wan di vê yekê tune ji ber ku li gorî daxuyaniya ewil daxuyaniya destpêkî gotibûn ku hin hewldanên revê dibin bi Di destê endamên Esayîşê de piştî wê hêzên Esayîşê ev yek red kir. Lê îro Ajansa Anadol belav kir ku jinek DAIŞî ji kampê îstixbaratên Tirkî dikarîbûn wê ji kampa Holê derxin bi çar zarokên wê re û helbet ku em dizanin kampa Holê di bin destê Rêveberiya Xweser de ye. Ji xwe tê naskirin jî ku kampa Holê yek ji Lava dixwazim wê pirsê bikim. Belê. Lava dixwazim wê pirsê bikim niha Ajansa Anadolu min bi xwe li medya Tirkê temaşe kir qet li tu cihî medya Tirkê destnîşan nake ku ew jin DAIŞ'î bûye, endama DAIŞ'ê bûye, gelo rastiya wê bi rastî ew jin û mêrê wê yê ku hatine Sûriyê bi DAIŞ'ê re tevgeriyane te di wê babetê de agahdarî wergirtin Lava? Belê ez ê wê yekê ji xwe helbet ta niha jî ti daxuyanî ji hêzên ewlehiya Bi ser Rêveberiya Xweser ve nehatin eşkerekirin, nehatin belavkirin derbarî vê mijarê. Rêveberiya Xweser jî ji aliyê xwe ve ev yek ne qebûl kir, ne erê kir û ne red kir. Lê ez dixwazim wê yekê bêjim Cemal. Çi kesên biyanî di kampa Holê de hebin ji bilî xelkên Iraqê ku koçber bibûn, aware bûn, awareyê Sûriyê bibûn, çi kesê biyanî di wê kampê de hebe ew endam in û malbatê rêxistina DAIŞ'ê ne. Yanî ew jina hanê bi awa ez kam tekez bikim ku awaya jina endamekî DAIŞ'ê bû ji ber ku çi kesê hatibûn vekuhestin ji bo wê kampê bi tenê destpêkê ew kamp hatibû avakirin ta ku pêşwaziya ew penaberên Iraqê bike pişt wêna û ji ber hejmara mezin yan endamên û malbatên rêxistina DAIŞ'ê Rêveberiya Xweser neçar bû ku ew hejmara han li kampa Holê bi cih bike. Yanî çi kesê biyanî hebe nasnameya wî na ne Sûrî bi di kampê de ji bilî Iraqiyan. Yanî hin malbatên DAIŞ'ê ji nasnameya wa Iraqî jî heye lê ez ne behsa wan kesên sivîl dikim. Kesên biyanî di hundirê kampê de bi tenê malbata DAIŞ'ê ne Cemal. Ji xwe ew jina hanê yan jî ez kam bêjim serokê Moldîvya bi xwe hat pêşwaziya wê jinê li firokxaneyekê li Tirkiyê kir wek got ew jî ajansa ajansa Anadol belav kir. Lê ew wek min diyar kir Rêveberiya Xweser bi şeklekî bi şêweyekî fermî ti daxuyanî derbarî vê yekê belav nekiriye. Te em ê amaje bo yekê jî bikin Cemal me behsa hewldanên revê ji kampê kir gelek caran bi taybet di dema dawiyê de ji ber hejmara mezin yan neşticiyên kampê got dikê ji 70 hezarî ne bi piraniya xwe xelkên DAIŞ'ê ne yanî endam malbatên DAIŞ'ê ne lê hejmara sivîlan jî di wê de hene. Û gelek caran bi xwe rastî eşkencê tên li ser destê endamên DAIŞ'ê û rastî kuştinê jî tên. Ji ber ku ew baweriya wa bi ramanên DAIŞ'ê nayê û dev davêjin DAIŞ'ê ew tên kuştin li ser destê endamên DAIŞ'ê yên di kampê de. Hêzên esayîşê, hêzên parastina kampê, çavdêriya kampê bi xwe rastî rastî Lêdanê ji hêla jinên DAIŞ'ê hatine hin endamên esayîşê jî bi kêra ew jinên DAIŞ'ê êrîşî wan jî kiribûn Cemal. Hêzên esayîşa kampê beriya niha daxuyaniyek belav kirin do di wek raporekê belav kirin. Tê de gotin ku hewldanek revê ji kampê hebû, malbatek dibe ku DAIŞ bi jinek û hevjînê wê na bi çend zarokên xwe re hewl didan ku ji kampê derkevin di riya sîtêrek avê. Lê hêzên esayîşê dikarîbûn wan bigirin careke din wan vegerînin kampê. Ji xwe gelek caran hewlê revê çêdibe. Cemal ji ber vê yekê jî Rêveberiya Xweser bi awayekî berdewam daxwaz ji Dewletên xwedîrol, dewletên Ewropî dikin ku ew endamên DAIŞ'ê veguhêzin ba xwe yan jî çareseriyekê ji wan re bibînin ji ber ku îro hejmara wan pir mezin e. Gelek caran Rêveberiya Xweser dibêje ev hejmara mezin ya endamên DAIŞ'ê di deverekê wek Rojavayê Kurdistanê ku ewliyahiya wê ne cîgir e, bombeyek demkî yanî dibe ku ji vê deşkan pê birevin careke din çalakiyên terorî li hundirê bajarên Rojavayê Kurdistanê jî bikin Cemal. Em behsa operasyona Qesedê, Hesedê bikin Cemal. Ji xwe qonaxa yekemîn ji operasyona Hêzên Sûriya Demokrat li dijî şanên razayî di çarê Hezêrana borî di dest pê kir û bi dawî bû bi beşdariya 4 ta 5000 serbazên Hesedê lê bi dawî bû. Hesedê dibêje îro ji xwe qonaxa wê duyemîn dest pê kir û Hesedê jî eşkere dike ku operasyona wêna tê piştî daxwaza xelkên Dêra Zorê. Yanî xelkên Dêra Zorê daxwaz ji wa dikin ku bi vê operasyona han rabin ji ber ku gelek çalakiyên terorî li wan deveran çêdibin. Hîn jî şanên razayî li Dêra Zorê û gundewarê wê heye. Hesedê ev yek eşkere dike ku operasyona wa tê li ser daxwaza xelkên sivîl yên Dêra Zorê. Cemal. Spas bo te lava ku ji Qamişlo Rojavayê Kurdistanê tu li gel min.